Mehmet Özkalkan zarokatiya xwe beroşên ji heriyê kuldeverên cudayên Kurdistanê wek dîzik, şerbik û çomlek tên bi navkirin çêdike. Mehmet Özkalkan balê dikşînek ku çêkirina beroşên ji heriyê çandeke kevnariya ednîgariya Kurdistanê û Mezopotamyayê ye. Beriya Mehmet Özkalkan mamê wî. Beriya mamê wî jî du hosteyên Ermen li vê dikanê ango atölyeyê heman karî kirine. û piştî ku mamê Mehmet rehmet dike jî ew wê kevne şopiyê didomîne. Karana mesela tabii zor yani. Beri mesela Viyana bacıra cedavun çekirni. Anam işte hariçiye de çekirni. Yani hani şehir mazın bu, metobulaşmış bu. Arazi bunun tapuli mal. Ne kadar tüm arazi halkta bir işi bir çekirni. Harivan bu lübini çekirni. Mevlana arayı seriçiyen bayağı de çekirni. Ama tatlıani vane da seriçiye, gündeçiyen da bana de çekirni. Havine, zıfstanı zevişine be, gapke baran bu, verf bu, bir şey çekirni. Mavine di çekirni ki benim tavide bana zuhabın, hizmette müşteriye ben hani. Bana mi hariçayı sorun bana, normal tu yani küp müp di çekirni, o hariye bacırdı be, bana deske ne be yani, bir göre hariçayı be, berf, zuhabı be, o hariye bu çamur, züdde, o işe gibi di çekirni. Hani hariye ve bir şey, hariye ne çekirni yani. Bir hariçayı sor be. Ne tenê beroşa xwarinan gelek berhemên din jî ji heriyê tên çêkirin ku têda xurek û zexîretên parastin. Mehmet Özkalkan balê dikşîne ku pêşketina teknolojiyê re û derketina sarınca re eleqeya ji bo berhemên ji heriyê kêm bûye. Lê hêj jî bi taybet li gundan ji bo parastina qatı, xurek û zexîre ku bûcê û berhemên ji heriyê tên bikaranîn. Özkalkan balê dikşîne ku ji ber derfetnînin nikare karê xwe mezin bike û şagirtên nû jî fêr bike. Ele deneye, en az tên alê Diyarbekirê, Bingölê, Batmanê, Mardinê, Wanê, Tatwanê, tên bana ji min distîrin, rûna xwe, ava firingiya xwe, hingivê xwe, pilîjê xwe tikina bayda muhefaze dikin. Viya distîrin, hebê qapa jî re çê dikin, sarmış dikin, her tişkina viya da muhefaze dikin. Feneyev zamanê berê. Eviya boyan neye? Berê, hani ses berê, pence bar berê, ev rengê de boya şey yani ot boyası yani cüdatın şeklini ana zebevki sıre boyanın çünkü boya kanserojiye ve özel sıre zarar izitineye hem navayı hem kenarıyı sıramış boya hazır bir karışık bunun nava artık bugün. Berhemên ji vê kargeha ku dehan sal e berhemên heriyê çêdike û wê çanda berê zînde dihêle bi derfetên teknolojiyê re jî bazareke berfireh peyda dike û berhemên ku tên çêkirin ji bo her deverekî tên şandin. Sıdık Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.